Xwişk û birayên hêja yên dilxwazê helbestên Melayê Cizîrî ne. Di bernameya me ya îro de helbesta Melê ya Dilberê îro seher heye. Hêvîdar im xwendina wê û şîroveya wê li gor dilê we be da hûn jî wê biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanala min. Dilberê îro seher avête cergê min didûx. Yek li sîne yek li dil da lew ji min tên ax û ûx. Ax û ûxê min ji dil tên lê ji ber tîra qizil tên. Yan ji kovanên di kul tên. Jê dizêt her xwîn û zûx. Xwîn ji dil cû cû rewan tê, wek eqîq û erxewan tê. Lê ji dest selwa ciwan tê, ew şepala şeng û şûx. Ew şepal û şûx û şeng e, kafir û rûm û fireng e. Dome ber cûtek xedeng e, zalimê kuştim bi dûx. Zalimê kuştim şepalê, nazikê qencê delalê. Bûn hîcaba zulf û xalê, îdek û ala û tûx. Netrîk û tayên birîşî, ê dizêrim pêve wîşî, min du fêriz dîn li pêşî, mirwet û însafî yox. Lew heriftim ez ji meylê, şubhetê sehlê weseylê, mihbet û eşqa dileylê, ez kirim yekser pilûx. Dest nehêlim ez ji dînê, şubhê Ferhad û Şirînê, wer ji ber eşq û evînê, min dirêçit ev kilûx. Suhbeta çerx û semotê, wek melê sed mubtelotê, zemzem û ava heyatê, mişterî sed şeyx û şûx. Dilberê îro seher avête cergê min didûx, dûx dûqikin. Dilberê serê sihorê du dûqik avêtin cergê min, mêlaka min. Yek li sîne, yek li dil da. Yek ji wan li sîneyê min, li singê min ket, yek jî li dil da. Lew ji min tên ax û ux. Ji ber wan dûqikan ke ji min ax û ux têne. Ax û uxê min ji dil tên, lê ji ber tîro qizil tên. Yan ji kovanên di kul tên jê dizêt her xwîn û zûx. Ew ax û uxê min ji dil tên, ji qelbê min tên yan jî heqîqî ne, ji dil in. Lê ji ber tîro qizil tên. Ew tîro qizil, ew tîro sûr, ew tîro li dilê min ketî, li mêroko min ketî, xwînê sûr bî ji wê tîrê tê. Lê ji ber tîro qizil tên, qizil sûr e tirkî ye. Yan ji kovanên di kul tên, yan jî wa birîn û êş û kul û keserên kul tên, jê dizêt her xwîn û zûx, dewamlî xwîn û zûx edab jê tên. Xwîn ji dil cû cû rewan tê. Xwîn ne welê hindik hemo jê tê, wek cûê rewan tê yanî wek cûê jê tê. Wek eqîq û erxewan tê, rengê wê xwînê jî wek eqîqê sûr e, wek erxewanê yanî kulîlk û hinarê di rengê wê de ye. Lê ji dest selwo ciwan tê, Destkî tê wê dilbera ku bejna wê wek selwoyê ye, wek dora selwoyê ye, ew ciwan cem wê tê, ew şepal û şeng û şûx, şepal şêra me ye. Ew şepal û şûx û şeng e, ew dilbera, ew dildara nazik û spehî ye. Kafira Rûm û Frank e. Wek wek kafira wek Rûm û Frank û dilê wê req e, dilê wê hişk e, merhemetên me nake. Dome ber cûtek xedeng e, xedeng tîr in, oq. Dome ber cûtek xedeng e, cûtek tîr ovêtin me. Zalimê kuştin bi dûx, wê dilbera zalim em bi dûqikî kuştîn. Zalimê kuştim şepolê, nazikê qenc û delalê, bûn hîcaba zulf û xalê êdek û ala û tûx. Êdek û ala û tûx her sê jî xemlên jinên wî zemanî ne. Zalimê kuştin şepalê, nazikê qencê delalê, bûn hîcab û zulf û xalê. Ev êdek û ala û tûx bûn hîcab, bûn perde, hêdî ew nexweyan. Netrîk û tayên bi rîşî, netrîk û to jî eywelê xemlên wî zemanî bîn. Ew netrîk û tayên bi rîşî, rîşî pêve. Ê di zêr in pêve wîşî, hin ji wan zêr pêve bîn, wîşî pêve hebîn. Min du fêriz dîn di pêşî, min du pehlewan li pêşî dîtin, yanî behsa çavên dildarê dikê. Min du pehlewan dîtin pêşiyê mirwet û insaf û yûx, wijdan û nebî. Yûx, yûqa tirkî ye, ji ber qafiyeyê yûq qe kiriye qe. Lew heriftim ez ji meylê şubhedê sehlê weseylê. Wê dildarê ez herifandim ji meyla xwe ez herifandim. Ço ez herifandim? Şubhetê sehlê we seylê. Sehl ax e, seyl lehî ye. Çi we lehî hingul axê di axê diherifînê, eyn werê dildarê jî ez ji meyla xwe ez herifindim. Muhbet û işqa di Leylê, muhbet viyan û işqa evîna Leylayê ez kirim yekser pilûx, yek carê ez kirim pilûxtek agir ez şewitandim. Dest nehêlim ez ji dînê, şubhê Ferhod û Şirînê, wer ji ber işq û evînê min dirêçit ev kilûx. Ez dest ji dîtina dildarê bernadim dinyayê de. Çawa wek Ferhod û Şirînê, şubhê Ferhod û Şirînê, çawa Ferhad û Şirîn dest ji dîtina hevdu bernedane, ez jî eyn wek wa. Wer ji ber işq û evînê, welew ji ber vê işq û evînê min dirêçit ev kilûx. Di vê rê de kilûxê min, serê min here ez bimrim jî ez dest jê bernadim. Suhbeta çerx û sematê, suhbetek welê bihizirînin ku tê de çerx heye, govend heye, sema heye, reqs heye. Wek melê sed mubtelatê. Wek melê sed însanên aşiq û mubtelayê işqê bûyîn, sed kesên welê tê de hene. Zemzem û ava heyatê, mişterî sed şeyx û şûx. Ew meclisa ku şeriva wek ava zemzemê pîroz, wek ava heyatê ya ku Xudanê xwe zindî dihêlin û şêx û ango kal û şûx, ango delal û hemî mişteriyê wê ne. Di vî awayî dîsa em guheyîn dawiya bernameya xwe hetanî helbesteke dinya me lê bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.